Berpirsên Partiya Pehdê û Tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di ber koçberkirina welatiyên Rojavayê Kurdistanê de berpirs dibîne. Wê tomatbar dike ku di bes sedema ku rêjeya koçberan bêhtir bibe. Encûmena Niştimaniya Kurd jî sedemên têkbirina demografiya rewşa Rojavayê Kurdistanê dike stûyê Partiya Pehdê de û ji bo koçberiyê jî mangirtina li dar dixe. Rawişkarê Partiya Pehdê ya ku xwe li Rojavayê Kurdistanê kiriye desthilat dibêje ku Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê berpirsê koçberiya welatiyên Rojavayê Kurdistanê ye. Sihanok Dîbo rawişkarê serkirdehatiya hevbeş ya Partiya Pehdê ji malperên navçeyan re ragihand ku piraniya sedemên wên koçberiyê ne bihane ne û sedema sereke ji bo koçberiyê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ye. Dîbo di wan daxuyaniyê xwe de êrişekî tund li Encûmena Niştimaniya Kurd kir û got ku enekesê xelkê ditirsîne, biryar dîtineke kêm ji rêveberiya Xweser û got-gotûkan bilav dike ku wêrêxistina Daişê derbasî navçeyên Rojavayê Kurdistanê bibe wekû ku li bajarê Mosûlê yê Iraqê rûdaye. Dîbo her wiha got ku rîklama dij bi piştgiriya Tirkiye û Qeter û hin aliyên zer weke ku ew pesend dike, pandûra wan bi peydakirina rewşeke metirsîdar heye. Her wiha agirê koçberiyê bêhtir bibe. Dîbo axiftina xwe de berdewam kir û got eger dîtin û şiroveya me şaş e, gelo çi şiroveya wê yekê ye ku hin serkirdeyên partiyên Kurd keyfa wan ji navçeya Tampon ya ku Tirkiye wê li bakurê Sûriyê ava bikere tê. Dîbo her wiha got şaş e ku hemû sedemên koçberiyê têxin stûyê rêveberiya Xweser û tekez kir ku eger ew rêveberiya Partiya Pehdê ragihandî nebaya, wê niha navçe vala biba û kuştin û wêrankirin jî rû bidaya. Ji aliyekî din ve Abdusselam Ahmed endamê serkirdehatiya Tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê duh dihev dîtinekî bi kanalekî bi ser Partiya Pehdê li ser pirsa koçberiyê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê tomatbar kir û got berî niha jî enekesê propaganda koçberiyê û amaje bi peydakirina derfeteke xweş di kampan de pêk anî û bûye sedem ku bi hezaran welatiyên Rojavayê Kurdistanê berev Herêma Kurdistanê koçber bibin. Lê ew jî hemû ne rast derket û vaye îro ew penaber careka din ji kampên Herêma Kurdistanê berev Ewropayê ve penaber dibin. Ahmed her wiha sedemên lênehevkirina tevgera siyasî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kir stûyê enekesê de û got ku her sê rêkeftinên Hewlêr yek û Hewlêr du rêkeftina duhokê jî ji ber siyasetên enekesê ew rêkeftine neçûn serî û hatin têkbirin. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê jî ji aliyê xwe ve di hemû daxuyaniyekî û çalakiyên xwe de Partiya Pehdê û hevalbendên wê bi koçberkirina û xirabiya rewşa Rojavayê Kurdistanê tomatbar dike û dibêje ku ji ber desthilatiya tikane ji aliyê Partiya Pehdê li Rojavayê Kurdistanê her wiha biryarên leşkeriya neçarî ku bi hezaran ciwan tên girtin û koçber dibin, her wiha girtina siyasetmedar û çalakvan ragihandin kar ji aliyê hêzên bi ser wê partiyê ve berdewam dike, hîn bi dehan girtî di zîndanê Partiya Navbûrî de hene û çarenivîsa wan ne diyar e. Û ji bo pirsa koçberiyê emîndarê giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê biryar daye ku îro demijmêr pêncî êvarî li hemû bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê li dijî pirsa koçberiyê mangirtinan li dar bixin.